Li navenda Hamid Sino ya Rewşenbîrî li bajarê Dirbêsiyê ya bi ser Partiya Demokratiya Kurd li Sûrî El Partî, Pêşengeha Pirtûka Kurdistanî ji aliyê navenda Asoya Çanda Kurdî dest pê kir. Ku bi rastî armanc û umîda me ku ev pirtûkên ku bi zimanê Kurdî û li ser mêjûa Kurdî û kultûra Kurdî çi roman be, çîrok bên, me dixwest ez raveyî milletê xwe bikein xwendevan û çalakvanên rewşenbîriya Kurdî li rojava em çalakiyek xurt bikin. Ev pêşengeh wê sê roja li Dirbêsiyê berdewam bike. Divê pêşengehê di bêhtir ji 700 pirtûkî li ser dîrok û çanda gelê Kurd bi zimanê Kurdî û Erebî tê pêşkêş kirin. Rastî em zanin de çi civaka çi milletî de bi tê naskirin bi nivîskarê xwe bi tiştê bûyerên bûyî hatiye nivîsandin. Ji ber rengê çi milletî hebe di pirtûkî wî dixuyanêne. Pirtûkên ku hatin çapkirin û divê pêşengehê de hatin pêşkêşkirin li ser mijarên siyasî, aborî, hunerî, çandî û şoreşên azadiyê diaxivin. Hedefa me ji fekirina vê mehredê fêde gobigê xort û qîzê me û nas bikin ji kevin de heta ana çi qase muamere û çi qase meşakil bi serserê miletê me dihat û yani dîsa ez dê dibêjim inû fekirina van mihareda û ji bo got xort bên şecihandin ew qîz li ser xwendina kitêba û vegera wan ji tarîxa wan rî. Ji destpêka vê pêşengehê milletê Dirbêsiyê bi hemû pêkhatiyên xwe yên siyasî, civakî, rewşenbîrî û rêxistinê ciwana serdana navendê kirin ta got diriya pirtûkan bigihên ramanê xwe ji zanistiyê. Nivîskar û rewşenbîrên Dirbêsiyê daxwaza vekirina pirtûkxanak fermî li bajar kirin. Ji ber gotinerîna wan di vekirina pirtûkxanak fermî, ew ê bandora wî ya erînî li ser pêşketina civakê li bajar hebe. Sadûn Sîno, Orient News, Dirbêsiyê.